دماش تماشاوانین هیچا ji برنامه مجارک و میوانک ام دیسا بورنن و جاره ام دیسا بری خوب بدن باکور وجرات سوریه و انگو روجاوا نهال gelme حوالی ما انس یلدز هه وال انس دماش دم باش gelek sağ ol. ام تخوازنه کی ایرو لسر روشا روجاوا باخن وکی زانن دبیست هشته چله ده پیمانی کات امضا کردن و لگولوی پیمانی جی دبی ولاتین کش جیواره خو کش بر بونن گرک دیسا بگرن جیواره خو دیسا هر کس به ناسنامه خو برنگی خو بجین هر وها دالی اولهیه دیجی هن خال هاتن امضا کردن لسر چرچوه اولهیه ده دو جی جی فرماندارین گشتی ین حسده انگو قصده سپان هموجی وکی جگره وزیر کار هندورین هاته تعیین کردن جوید دمی حتان ها یعنی مهک زیاده تر در باش بود چی بو چی نبو امی صحبت بکن سری ده پیمان ام به پیمانی بیر بخن ده پیمانی ده خالین کتا کتون پیش چی بون Beli. Ya ku herî zêde tê girînkirin yani tê qalkirin an jî tê şîrvekin yani deha peymana bîstûnê çileyê de heya meha yani divê nehêde yani gelek guhertin çêbûn em karin wîsan bêjin بله bi taybet li Bakur Rûsatê Sûrî yani hinek tişt hinek kal çêbûn yani lehkirinek heya astekê hate li darxistin بله yani ev lehkirine hanêrê taybet yani deverên hevbeşên ku hatî diyarkirin taybet hem li bajarê Hesekê hem li bajarê Qamişlû ev taybet di çerçeveya lehkirina yani dasta ewlekariyê de heya napêkat yani em karin bêjin hîn taybet dalî îdarî da tiştekî zêdeyên berbiçav nîne lê بله ku dibir yani tiştê ku berbiçavî ku guhertin em karin bêjin ku hatina çêkirin çi bû ez demeke dirêj e merkez zêdetire dorpê çalışer Kobanî hebû dorpê em karin bêjin rabû û nuqteyên hevbeş yani deverên hevbeş taybet ev rêya em kar gelekî giring e ya ku ji Hesekê Tiltemûr yani taybet di Bakur Rûsatê Sûrî de rêyekî herî giring ev bû şerê vê halê jî lehevkirin çi bû dalî ewlekarî de yani ev deverên hevbeş wê jalî her du hêza me jalî Samê ve بله jalî Rojavê jî ev dever hatin diyarkirin ya din demeke dirêj heye ku dihate nîqaşkirin ji bo taybet alîkarê yani wezîrê parastinê wê kî dibe taybet ev ji bo Qesedê di nava gotûbêjekê dabû yani fermandarê Qesedê ev di nava xwe de demeke dirêj e gotûbêj dikir lê du fermî hate ragihandin wê êdî Stefan Amur ew demeke endam fermandarê Qesedê bû بله ew êdî ev erkehanî rê girt vî erkehanî rê jî yani wek fermî bû em karin wirsan bêjin li cara din bêguman ji bo Efrîn yani gelê Efrînê yani hûn xwe jî belkî ji diya dizanin dişopînin tiştê ku 2018 şûn de guhertinekê demografîk û li herêmê hate kirin ev jî taybet yani gelên Efrînê hatibûn koçberkirin yani gelek malbat hene li vir yani çîrokê wan jî em dibînin tenê ne cihekê di cihan yani çar caran pênc caran di Sûriyê de di Rojava de ew koçber bûne mînak dixwazim vê bêjim hinek malbat hene berî ji herêma Şehbayê koçber bûne çûne bajarê Hesekê li بله wir çûne Kobanê pişta jî li wir em bêjin neçar bûne û berê xwe dane bajarê Qamişlû lê divan du rojan da 400 malbat derbas bûn tê payînkirin ku sibe jî yani divan rojên pêş de heya yani berî Newrûzê û gelek malbatên ku yani divan heş salan de ku koçber bûne awane wê careke din derbasê Efrînê bibin lê qasê ku em dişopînin wers tê xuya kirin ku heya Newrûz yani gelek malbat yani bi sadan malbat wê êdî vegerin Efrînê û hewl didin ku Newrûza xwe jî li wir pîroz bikir yani di nava vê amadekariyê danin باشه yani نها روشا Efrîn hete افرینی چیه یعنی او لهیا افرینی چیه بلکو بخواست کو ام دزانن و ام جنوچیان شوپینن دموگرافیا افرینی تمامی هاتی خراب کرن دیسا وکی باجار کی ترکیه تدیتن و گلک دبستان کو ترک درسن ترکیه دیتن داین هر وها چانداوی هنراوی تالان کرن وران کرنک زیاده هید علی اولهیه ده پرسکری کنن رواندن هنن گرتن و بنچاکن روشا افرین حال چیه چقاس اولیه ولاتین کو بدگرن چقاس کارن
دیسا وکی بری جانک بری بردوام بکن. Yani براسي يعني دور سالم بريا جرم بنستين يعني وينه ku Afrinê derdiket cuda bû yani ji ber ku hem dalî çandî de dalî dewlemendî de بله dalî gelê jiyan dikebet yani Kurd bi xwe li wir yani hem warê xwe dibînin cihê xwe dibînin severekî gelekî dewlemend de ji bo Kurdan jî bêguman û xwezaya xwe jî gelekî cuda ye li 2018 tiştê ku şer çêbû بله yani li wir calî dewleta Tirk ve gelek guhertiyên demografîk pêk hatin yani ji gotkirina daran digir û yani xwezayê temamî hate guhertin û em dikarin bêjin polîtikayekî gelekî cuda li ser Afrînê hate meselin û bi sedan însan hatin qetilkirin ravandin yani bu yerin dîna bi Sûriyê de rastî yani hatiye normalize kirin normal têdî çêk بله yani çend rûzberî jî li Helebê malbatek hate qetilkirin yani rewşên wisa diqewmin lê gelê Efrînê vê daxwaz dike ji qesedê yani ji hêzên ewlekariyê vê daxwaz dike hejmarekî ya hêzên ewlekariyê jî bi me re li wir bin parastina me bikin بله em ê wistan li Efrînê bimînin an jî jiyana xwe bidin domandin lê qasê ku me agahî girtine ev heye yani wê hêzên ewlekariya hundirîn li wê deverê yani wê cihê xwe bigir yani بله ew gelê li wir bê parastin damîne yani qasê ku ez zanim ev bi hikûmeta Şamê re yani li hevkirina katiye çêkirin û xwe veger jî li ser wî esasî çêdibe û di بله heman demê de mijara serêkanî jî wisa ye yani hewildanek heye birî derbarê de di demekî nêz da piştî ku işgarê yani nehê cotmeha 2019 piştî ku êriş taybet li girê spî li serêkanî çêbû yani heyan ha li wir jî yani gelek bûyerên talankirinê xirakirinê û taybet li serêkanî jî pêk dat lê niha dewleta Tirk demek berî daxuyanî da ku em êdî li wê deverê baş te dikişînin ew yani bajarekî li Sûriyeyê Kurd بله jî Ereb jî û gelek pêkhateyên din jî li wir dijîn êdî hewildanek ji bûna wî jî têkirin ku şeniyên serêkaniyên ku salana koçber bûne ew jî bikaribin vegerin bajarê serêkanî باشه ولی نه ویژی پرسن یک جهال پیمان هجی او بکو دمجاره پرورده دجی یعنی خسری که به هر کس بزمانه خود بچانده خود پرورده بده جبران پرورده هین هاروشی ya yani salên 2011 ve heyaniha yani guhertinên ku li Sûrî çêbûn taybet li Rojava li Bakur û şatê Sûrî jî yani yek jî şehrê serekeya ku tê nîqaşkirin mijara perwerde ye yani em بله xwe ji dizanin li Kobanê salane zanîngeh heye beşên xwe hene ya beşê kîmya heye beşê wêje heye beşê civaknasî heye yani bi sedan yani ciwanên ku xwe ji rojavan ku salane di zanîngehan da dixwînin yani mijara herî sereke ya ku niha cihet peymanê de ya ku tê nîqaşkirin ya jî zimanê Kurdî بله perwerdeya Kurdî û fermiyeta vêne ye yani ev rewşa zanîngehan jî nêrîna me di hikûmeta Şamê re yani qasede rêveberiya xweşer yani vê mijarê jî nîqaş dikin gotûbêj dikin yani divê fermiyetek ji vîna re hebe destpêkê wisa gotine yani taybetî ku dîplomayê xwe girtine yê ji bo بله zanîngehê ev yani ev wê derbasdar bin ji ber ku êdî yani mesele mijara entegreyê tê nîqaşkirin û perwerde jî bi nêrîna min yani ya ku mijara herî sereketê nîqaşkirin hebe û fermiyeta xwe jî wê çê bibe یعنی yani وی وکی بره وکی کدام رببری خسر هبو اونها جی هی وی وکی بره پرورده بردوام بکن belê yani dalî îdarî de em dikarin bêjin hîn mijarên dalî îdarî de wê yani wek ku ji ber ku mehek derbas bû بله yani heya niha tiştên ku nîqaş kirin li hevatinên ku çêbû hevdîtinên ku çêdibin em dikarin bêjin yani divê meyda para zîde hemû ser ewlekariyê bû yani ewlekariya Sûrî ewlekariya heremê lê بله binêrîna min ji şûn de yani rêveberiya xweser yan ji qesede û kesên ku taybet bi Sûrî yan di rêveberî de cêxwe digirin ev fermiyeta hanerê wê bi hikûmeta Şamê re wê yani cinava hemahengiyekê dabe yani şawa mijarê din bi hevra wê birêve bibin mijara بله perwerde jî zimanê Kurdî jî ev tiştekê jêvenegere û nîqaşa vê têkirin di rojên pêş de em mijara îdarî jî eger çêbû li hikûmeta بله Şamê re û zanîngeh û dibistanên li Rojava jî ev jî yani wê şeklekê tevlî bibin û wê wisan berdewam bike belê
مجال درجة أو درية شنو رابون سريكانية دريك سريكانية كوباني هروها نسيبين إيجي جرك أبدري باتنا بكرن وبازرگانية كي مجن باتا كرن هاو ديسا بار بكرنا بترول بقشتي علي أبوري ده أوجي خالك هبونها روشاوي شي نقاش بسبب هي تونه أجي قافك أتيابتن بله نها yani taybet evderî ku em jar bêjin îlalê Tilkûçer yekû jaliyê yani Sinûrê Iraqê hikûmeta Şamê hafê ku zamin vêna zêde wîsan dalî erenî da nêz nabe ji ber ku niha yani şer İran İsraîlê heye û ev rageşî heya li Başûrê Kurdistanê heya yani di qada Iraqê de jî yani em vêna dibînin yani cî bi cî pevçûn çêdibin ji ber vê sedemê hikûmeta Şamê ya demkênê niha taybet vekirina derî Tilkûçerî ku vedibe aliyê Sinûrê Iraqê vêna nealî gire ku veke بله لقاتی کو ام دزانن یعنی ایدی یعنی پشت ماه آدار شونده یعنی پشت نوروزی بله تایبەت دریای نسیبی جبو yani خلک هرمه این کل سوریه نه این کل ترکیه نه جبو چون هاتنی yani دیروک دستنشان کرنه yani taybet disi adar edibece بله deriye nisibini dibe kuvvere vekirin لیتن از باورم دولت ترپر بنا گرم نز نابم لالیه عزازم بیشن لالیه جراب لوسی و بله لالیه عقیمی بانا زده گرم نز نابن لمجار petrol ce balafırge ya rojava yani ya kamışlo و همان دمیته و دریه کو سیمال کا کوج باشو کردستان ته بله روجاوا او دریجی جیبو بازرگانی دریه که گرینگه از باورم yani ve beriyan Rojava و حکومت شامی جیبو پرسونل نو yani جیبو خباتکار نو o cin hevbeş diyar kirine yani endam diyar kirine taybet hem jibu balafırge jî diyar kirine o jibuna deryan jî yani memuriyet ve arzi kesin ku personelin de kar bikin evana jî hatine diyar kirin benim yani de merhale duyemîn de evana ve hin betir yani ve zelal bibin micara entegre fermiyeta yani ya Rojava جاری هم عالی اولکاری داشتی عالی اداری داشتی اوانا و حتی داری بازرگانی و تجارت داشتی آبوری داشتی اوانا دروژین پیش تا بنیرنا و این بهتر و زلال بده بله بله ام برسك داويجي ليزي لكن هناك روشا كوباني تايبته تانك قالكر نها روشا داوية كوباني شيء بله yani Kobani بخوا yani سالن دم دريجن yani tabiat beşte 2004'dan kul Kobani şahru berqadani ek şey bu yani Kobani ediş bu Kırdan burası cüda bu بله yani hem geleki ve berqadani onha jî yani fasiyetiya Kobani heye ji bu Kırdan و hassasiyeti ve naciye çend roj berî ev nîqaş rahata kirin yani hemû li hevkirin yani ve çê bibin weke ku dawî da wê ev dor pêş rabibe بله بنێرîna min hikûmeta Şamê jî û dewleta Tir jî ev şewazeke zanebûn çêkirin ev dorpêçinek şidandin yani ev komên ku niha herema ku şexler jê re dibêjin lalê Çelebiyê dibêjin ev بله deverên ku demeke dirêje li wir yani dizî talan û zex li ser herem yani gundên wê deverê dikirin ewana para zêde Kurd bûn lê piştî niha li hevkirîn çêbûyî rewşenekê din em karin bêjin yani piştê mehek û nîvşûn de yani rewşa hinekê din siviktir bûye Ciber ku بله demeke pirsgirêkên yani yên tibbî çêdibûn û yên tenduristî hebûn gelek nexweş çêdibûn hewl didan ku vî zorpêçê yani wek çekekê em dikarin bêjin dihate bikaranîn niha hinekê din siviktir bûye xelekê din jî dixwazim destnîşan bikim yani ji tu ve heya niha binêrîna min hinek guhertin çêbûn yek بله alîkarê yani ji bo wezareta parastinê dibêjim sîpan hemû wek fermî hate destnîşankirin ew wek endamê fermandariyê Qesedê bû niha bêguma çapemeniya Tirk vêna hinekê cuda kaş dike an jî بله şîrve dike berûvazî dike خب بله yekek جالك جاران نوشين برواجي بارفت كرن و هش شكل جدا شكل كرن بله yani bir tabii yani dikeşedanê Sûriyê dewleta Tirk yani çapemeniya wêna gelekî vêna berûvajî dike em jî dibînin dişopînin yadin heyana yani vê şerê dawî de ku di şeşê çileyê ku li Helebê şer û pevçûnê ku dest pê kirin gelek kes hatibûne girtin yani êskîr hebûn yani mijara êsîran da heyan her gav ne dihatin avêtin lê du qasî sed kesê û yani ev girtîn ku di destê hikûmeta Şamê dabû ev jî hatin berdan benêrîna min êdî yani wek merhele merhele yani wê gotan derbas bibe ku heya radeyekî ev li hevkirin çê bibe
Yani duruşun peştaşı mecara idari mecara her giringe. Daliye çandu hüner de yani sazlığın veyna, müdüriyetin veyna, daliye tendürüstiye de, daliye aburiye de abanajı ve de mecarın herbeş benirina min ve lehkirnek şebe beli. Beli. بتایبەتی جێک و هەر سەدەی خۆشیە بەکشاند جێک و قەسەدەی خۆشیە بەکشاند وەکی ڕقا و لێرە زۆر لەواندا ڕەوش باوەڕکن جارنا ئەلۆزی دەردکەون و ناڕازبوون عشیران لە هەمبەری حکوومەتە شامێ دەردکەون نها ڕەوشە وان باژەڕان چی Beli. Nahaş ve vakta ku jibu yani Cenab-ı Fermandari Kıseri da nahat ambejin sipan hemu hat edersin şankirin ve jibu alikare vezarata parası بله hep yani ve daliye roşlat ve yani ve berkısiyar be. Minak yani rakal dına bina daya. Derazor dına bina daya. U bajarı haseke jid dına bina daya. بله Leyas fazil ne dedim. Yani meheke bu kaybet yani yok ve bu lehçeli şey bu ledivan heremanda yani cari emusan debêjin yani rewşa Sûrî ne wek welateke din e. Yani terafa yani şan merkezi hene, eşîr hene û gelek pêkhateyên cuda jî hene. Ji bo navê pirsgirêk derdiçe. Yani ji Dêrazorê bigrin heya Reqayê li ser meselê yani pirsgirêkên ku di navbera eşîran de çêbû. Mijarê petrolê evana gelekî yani bûyerên yani mezin bi xwe re anîn şer û بله pevçûn çêkirin lê nahinekê din cudatir bûye. Yani havel dedin ku di Suriye'de yani hemu ani hani cibo Rojava jî dibêjin cibo hikûmeta Şamê jî dibêjin piştî ku li hevkirin çêbû evane êdî wê saziyên fermî li hemû bajaran çê bibe û li gor wêna wê yani tevgerbûyîne çê bibe. Yani êdî ku derê bixwaze çeka xwe bi kar bîne û însanan bixweje yani dibe ku ev êdî yani hinekî bûyerên rojane yê kuştin yê talanê ev hinekî belkî li Sûriyê hinekî din kêmtir bibe. Ev ji rojên pêş de wê diyar بله dibe belê. Ramê dirojê pêş de jî bişopînin zaten çavê her kesî ser Bakurê Welatê Sûriyê û Rojavayê û ji nêz ve dişopînin em ê jî bişopînin em gelek spas kirin hevaliyê nes Baş baş ev jî dibêjim weşan baş gelek sağ زۆر سپاس برای تەماشەوانên هێژا di bêrname mijarek mêvanek din me hewza ku berê xwe bidin ser geştedanên Rojava û hevalê me rojnameger geştedanê Dawît me li par vekir em zor spas kin em geştin dawiya bername xwe bimînin di nava xêr û xweşiyê de